Sînan çift yürek endamê rêveberiya navendiya KKP li heman demê de parlamenterê Dem Partiya Wanê. Mamosta Sînan silav rêz hêvîdarim roşa we baş bê. Gelek spas malava hêvî dikim ji başin. Gelek spas. Mamosta ez yekser pirsa xwe bêjim. Ev du sal zêtir derbas bûne li vê pêvajoyê. Pêvajo pêşketinên mezin bi xwe ve nedîtine heya niha. Ji ber berê jî و gelek vekirî we digot ku pêvajo ber be xetimandinê çûye. Herî dawî Birêz Ebdullah Öcalan jî daxuyanî da dibêje em ji her demê bêtir nêzîkî azadî û demokrasiyê ne. Bi giştî hûn vê qonaxê çawa dinirxînin? Silav rêz hemû temaşevanê me ra ji mêvan razî. Gelek spas. Axem dizanin wek Birêz Pervîn Buldan ki di heyeta İmraliyê de ye. Li ser lêdana dawiyê de peyamek ragiştire parvekirin. Dibêjin ki yani Öcalan zî daxwaz dike ki rokê pêş de êdî gerek gav bê demokrasiyê bêne avêtin. Ew daxwazek yani gerek êdî wek pakêteke demokrasiyê di meclisê de derkeve. Ji bo wê Buldan dibêje ki axtina xwe de em li ser xebatekînin ki yasayeke bingeh derkeve naberê wê de heft heşt qal hebin ew yasa zî yasayeke yekcar be. Tenê carekê yani derkeve yekcar be. Nabera wê de ew heft heşt qalana rokê pêş de şindan nexist nê merî şindan nexînî o dereng nexînî radesa meclisê bikî. Ji bo wê zî em dixebitine ki em wekî naberoka wan heft heşt qala bidin ber hevdî ji bo wê hevdîtina çêkin ji partiya re ji qadrê siyasî re û paşî em wê wek pêşnûmeyekî duêniya wek taslaxê radesta Öcalan bikin Fikru Rahmanê wî bistin davî zî herhalde wê radesta komisyona em bê çareseriya pêvajoyê bikin. Hin daxwaz dike ki nabera me hevnî vekê dim hada yani berekî meclis nekeve betilnameyê tatilê gerek derkeve derdikeve dernakeve em êvî dikin derkeve lê naveroka wê de çi ve çi nebe hîn nediyare. Belê. Başa mamosta rewşa CHP jî em hinek li ser bisekinin. Rewşa CHP çi qas girêdayê vê proseyê ye û ev niha ev dûberekiyê ku di nav CHP da çêbûye îro hem Kemal Kılıçdaroğlu hem jî Özgür Özel daxuyaniyên cuda hebûn. Çi qas vêna girêdayê rewşa proseya aştiyê û çi qas bandorî lê dike bi nêrîna we? Ew girîng e em baş bizanibin ki stratejiyekî AKP'ye, AK Parti'ye ye. Belê. Plansaziya stratejiyê wê de çi heye? Mutlak ya hilbijatina an asayî ya da 2028'tan an zî ya pêşwext em bên ya da 2027'tan da plansazî an stratejî li ser desthilatdariya AK Parti'ye. Yani AK Parti illam dixwaze ki mutlak dixwaze ki hilbijatina pêşî de pêşwext an asayî de desthilatdar ve Erdoğan zî car dibe serokkomar. Stratejî li ser vê ye. Ew strateji AK Parti'ye. Navaroka ve de çenin yekem eveki ji bo ki bi ser kevin AK Parti û em bên Erdoğan bu serokkomar carda gerek CHP di piskirêkê xwe navxwayî da mijûl bûye. Yani dev li muhalefetê berde li opsiyonê berde karê xwe hundir piskirêkê xwe hundir zaten bi hevdik ketine niha bu wana ra mijûl bûye nikanûne CHP demaka dirêj wek em bên opsiyonê bike muhalefetê bike. Yek ser bê diskiniye û xweyekî nîvî giştiye armanca xwe. Di dîvî daxwaz armanc dike ki pêkavî bavcehî nedere nediyare heta niha Dem Partî zî bi pêvajoyê wek em bên her daîm şinda dixist yani. Pêvajê gav nata avêtin daxwaz dike ki Dem Partî zî mafterek ji bo pêvajê hêvîdar e wek em bên muhalefetê neke. CHP têkeve Dem Partî têxa
وقت نخبه خویو و ام بیجن یا CHP ya hun tanışta mı ya hun tanışta CHP'nin sisevi ام بیجن گرینگه که نها mesela ام evi ya Demirtaş şvana o Bəli. girtiğin Kobaniye ger berdin bernadiye evzi girede ya proje strateji helbijartiniye gorve yani an eberdin ana ne berdin hukuk da devre eden ne darazi devre eden ne Bəli. tane vak bıçabeki siyasi ledinirin eberdin ya bernedin ya da diğer ki mesela rojava zigredayı ve bu ev 5-6 kalan medidi ber hevdi de peşer rojada de stratejiye AK Parti'de ya İttifaka Cumhur'da geçbune demokrasi li Türkiye'tin ne Kürdistan etin ne Bəli. eğer hatan ha iro em dizanın ki ledan leşkeri pek dağıtın. Paşaya ledan leşkeri ya 11 Eylül 1980 bu. Bəli. Lel ve şunda edi ledan cardı pektin darbe cardı pektin le edi bir deste vaken ben arteşe ledan leşkerini ledan bir deste darazi da deste dadveriye pektine av koya ki eşkere ki demokrasi zaten kalsbu her kim demokrasi hebuzi dıxazın loholi rak. Bəli. Mamosta Sinan nizam demata heye az hanek pirsêdin bikim. Bele. Tamam. Niha ve behsa xalekî gelek girîn kir. Mesela ser CHP yani timî eger em siyaseta Tirkiye bi taybetî ev 5 sala borî mêze bikin Kurdan timî di xalekî da hêştine ku ango Kurdekî divê baş be ango Kurdekî xerab be. Bon hûne behsa vê tê kirin ku Erdogan dixwaze ji bo hilbijartinê carekî din Kurdan bîne aliyê xwe û ji aliyekê din jî timî CHP ji Kurdan re dibêje eger tu li kêleka min bî Kurdeke başî eger ne li kêleka min bî Kurdeke nebaşî. Bi nêrîna ve ev senaryo dîsan wê berdewam bike li ser Kurdan û divê Kurd çi bikin ya herî baş divê qonagê de. Kürt ger Parti Kurdan ger siyasetmedarı serbuxu Revşenbir Kurda ebereninin yani nen xapandın veşinde. Şidike bir ittifaka cumhur bike Bəli. az kurtası bejim demzikin bu nirine Kurda ger evbe daha zekabinin rojabe ka CHP ka AK Parti ka MHP'nin daha zemevanın 1 2 3 4 kimsede diyarın ha buna milleti Kürt bey kabul kirin zamanı Kürt'ü bu zamanı pervedeyi ve fermi o vakti Kürt'ara statüyek lazım. Daha zekabinin zaman ben ki daha zemevanın vak siyaseta Kürt eğer ittifaka cumhur vana erekerin bike Kürt kanun bilbidine yani. Yani Kürt'le nabe partiye nenirin. Daha zekabinin zaman Kija partili gor daha gele Kürt siyaseta Kürt şu bersidi de Kürt peşer iro anti peşer rojeda gerek gol ve helbest bigrin. Juba ve Kürtlerin diyakra ev ditinavana geleme Kürt'e ger bu bavar be ser daha zekva ittifak geçerken o varken ben peşniyara siyaseta Türkiye bike. Doğru da çi encamda keve dert keve emi paşa rojeda mi bunu. Bəli. Ez barim dema te nema na Mamosta Sinan. Yani 5 dakika me heye. Tamam. Dixwazim ez vê pirsê jî bikim pirsa dawiyê eger ji bo we guncav be. Di niha da rola Dem Partiyê bi giştî ji ber wan demên dawî gelek rexne li ser Dem Partî bû li ser partiyên Kurdan bi taybetî wek Dem Partî. Hûn rola Dem Partî di pêşerojê de dikare aktivtir bibe hûn vê yekê dibînin dikare roleke girîngtir bilîze. Ev pirsa gele giringe şuma em vek Partiya Komünist Kurdistan Bakur seri da dereke peyvajoya da helvesta me ev megot ki Partiya Kurdan an Dem Parti an Partiye me dün ki dibe bere ev be kelimasiye var mümkün belki heve le de mesela Kurda
Partiye Kurda encamın ne sedemin. بله Sedem kiye? Sedem devlete, sedem diye siyasete devletiye, irozi siyasete ittifaka cumhuriyet. Jibor ve rahne eme, o vaken ben tekuşun eme, lidirci siyasete devletiye. Li partiye mera, anden parti an parti dira. Gotun eme hene belli, ki masivanın eme gişke henin, li iro ev roja ki, em de ve pevajede hamu partiye kurda, helvestaka heffa birin, o li dijî siyaseta devlet ya ittifaka cumhur ki hinji hebuna milletê Kurd niye kabul kirin. Evet çeva piskireka Kurd çareser bikin. Bele. بله باشه گلک سپاس برای سینان چیفت یورک اندام ریوبریا ناوندیا پارتیا کمونیستا کردستانی خور وها پارلمانتر دم پارتی لآمده لگل مبوی سپاس ماموستا Espas ki malava. هر بجی گلک سپاس